Dema we xweş be. Hûn li ser ekranê vî dîmenî dibînin. Ez bawer im tê bîra we ev dîmen. Hewsa. Ev dîmen dema Mezlûm Kobanê û Colanî li Şamê peymanekê mor dikin. Wê çaxê hin xal hatibûne eşkerekirin. Ez ne şaş bim heft xal hatibûne eşkerekirin ji raya giştî re. Lê wisa xuya dike ku ji heft xalan zêdetir hin tişt li hev kirine, hin tişt axivîne. Yek ji wan jî ew bûye ku Şamê ji Kurdan xwestiye ku kesek bibe Wezîrê Parastina Sûriya Nû an jî bibe Serfermandarê Giştî yê Artêşa Sûriya Nû. Dibêje gotina a Mezlûm Kobanê an jî şervanekî din bila bibe Wezîrê Parastinê. Em hinekî behsa wê yekê bikin ew çawa hate eşkerekirin ji ber ku nû hate eşkerekirin. Hûn wê nas dikin ew Îlham Ehmed e. Îlham Ehmed. Hin kes belkî navê wê şaş dibêjin, dibêjin Elham, Îlham, nizam çi Îlham e. Îlhamekî hûn dizanin wekî vehî. Îlham şair zêde bi kar tîne, dibêjin Îlham ji min re hat, niqotî dilê min. Îlham navekî jina ye. Lê Ehmed ez barim navê bavê wê ye. Ji ber ku di çanda berê de ya Kurda de ji wisa bû ez barim. Bi navê bav an jî dayikê dihatine naskirin. Mesela di berê de dibêjin Egîdê Cimo, Feyzoyê Rizo. Nizanim belkî dayika jî hatine naskirinî. Ne wisa wekî Ewdarê Zeynikî. Lê di çanda erebî de hinkî din bi tenê bi navê bavê têne naskirin. Ji ber ku Rojava jî an jî Başûr jî di destê desthilatdariyên erebî de bûne bi wî awayî hatine pênasekirin. Bo nimûne ji bo ku baştir bê famkirin ez mînaka Barzaniya bidim. Wekî hûn dizanin Barzanî bi xwe ne paşnavê wan e. Piştelî zêde kirine. Navê wan ê rastî wis bi navê bavê tê naskirin. Em mînakê bidin mesela Mesrûr. Mesrûr navê rastî yê Mesrûr, Mesrûr Mesûd Mistefa ye. Dema soncê dixwe mesela li meclisê binêre dibêje ez Mesrûr Mesûd Mistefa. Min Mesrûr Mesûd Mistefa. Yanî xwe re Barzanî paş ve lê zêde kirine. Mesela Îdrî em bêjin Nêçîvan. Nêçîvan Îdrîs Mistefa. An jî Mesûd Barzanî Mesûd Mistefa nizanim. Navê bavê Mela Mistefa çi bû? Bîra min çû. Ji ber vê yekê bi vî navî tê têne naskirin, wisa têne naskirin. Ji Îlham Ehmed jî bi wî awayî sa maye. Lê navê wê Îlham e. Ew meseleyeke din e. Tenê min xwest ez bibêjim ji bo ku carekî kesek rexne kiribû gotibû çima wekî dagirkera bi nav dikin. Heyran navê Wisa ye em çawa bikin hetanî ka statuyek hebe, statuya li gorî statuya Kurdan nav bêne danîn em ê jî wisa bêjin. Xwedê qebûl neke. Hûn çima rexne dikin? Heyra hûn helin em baxin. Gotin ber min dabû. Ka bisekine. Temam rexne bikin lê nava beşan de rexne nekin. Belê ew Îlham Ehmed e ne? Îlham Ehmed ber hevseroka Karobarê derve ya Rojava ye. Yanî bi gotineke din ji bo bê famkirin, Wezîra Karê Derve ya Rojava ye. Îlham Ehmed bi weşaneke Erebistana Siûdî re axiviye. Ew li Londrayê, li Lendenê, li Îngilistanê weşanê dike. Navê wê Mecele ye. Mecele yanî kovar bi kurdî. Lê ew ne mecele ye, bi xwe weşaneke din e. Nav mecele ye. Hem bi îngilîzî hem bi erebî weşanê dike. Ez bawer im bi wekî sê beşa hatibû weşandin. Di beşa sêyemîn de Îlham Ehmed behsa naweroka hevdîtinên li Şamê dike û hin agahiyên girîng dide. Dibêje, wê çaxiyê jî li hevkirinê de wisa hatibû gotin ku pêwîst e kesekî Kurd an jî şervanekî Kurd, şervanekî Qesedê an jî Mezlûm Kobanê bibe Wezîrê Parastina Sûriya Nû an jî bibe Serfermandarê Giştî yê Artêşa Sûriya Nû. Dibêje, Şamê wisa pêşniyar kiriye, gotiye an Mezlûm Kobanê an jî Mezlûm Mezlûm Ebdî an jî kesekî din, şervanekî din bila bibe Wezîrê Parastina Sûriyê an jî bibe Serfermandarê Giştî yê Artêşa Sûriyê. Ev yek ji wan xala bû. Û dîsa behsa hevdîtinan dike, dibêje hevdîtin dewam dikin lê demeke, meheke hevdîtin pêk nehatine, pêwîst bû pêk bihatana, pêk nehatine. Berê ku Colanî here Amerîkayê jî pêwîst e ne hevdîtin pêk bihatana. Vê çaxê dehê Adarê, wekî hûn dizanin wekî peymana dehê Adarê tê zanîn. Di vê çaxê de jî dibêje komîsyon hatibûne sazkirin. Pêwîst e ew komîsyon li ser danûstandina wê çawa pêk bên, ew lihevkirin wê çawa pêk bê, entegrasyon wê çawa pêk bê, pêwîst e xebat bihatine kirin lê heta niha gaveke berbiçav nehatiye avêtin. Lê dije em bi hêvî ne çavlêrê ye ku demek nêzîk de xebat dest pê bikin. Dîsa behsa 100,000 leşkerê li Rojava dike, dibêje entegrasyon bi carekî de nabe, dibe ku mişkile çêbin, dibe ku pevçûn çêbin, pêwîst e qedeme qedeme wekî bask bêne sazkirin û bi wî awayî artêşeke nû bi rêk û pêk bê sazkirin, ne ku ji nişkî ve tevî hewa bibin ku bibe sedema nakokiya û hercûmercê û nakokî derkevin alozî derkeve. Pêwîst e bi qedeme bi zanebûn pêk bê û bi wî awayî dibêje em amade ne ku 100,000 leşker bi wî awayî tewrê artêşê bibe, artêşa nû ya Sûriyê ku serfermandariya wê an jî wezîrê parastinê wê kesekî ji wan şervana an jî Kurd be. Belê bi wî awayî behs dike, dibêje mişkila niha ku li pêş e ew rewşa statuya Rojava ye ku wê çawa be, pêwîst e bê destnîşankirin, herêmên din Durzî û Elewî wê çawa bin. Em li ber ji ber wê yekê jî dibêje em pêşniyar dikin ku herêmeke Sûriyeke ne navendî be. Yanî herêmên xweser hebin û ji ber wê yekê jî dije xetê me yê sor jî perwerdeya bi kurdî û rewşa jinan e meselen dibêje 13,000 şervanên YPG hene wê rewşa wan çawa be pêwîste statûya wan diyar be. Ji ber wê yekê jî dibêje pêwîste bi rêk û pêk bi zanabûn reform bêne çêkirin û tewlîbûneke bi wî rengî çêbibe ku em bikaribin ji nû ve Sûriyê li gorî rewşa heyî, li gorî rastiya heyî, li gorî heqîqeta heyî ji nû ve ava bikin û her kes xwe temsîl bike. Ji ber wê yekê jî behsa perwerdehiyê dike ji ber ku perwerdehiyê wekî hûn dizanin li Rojava demeke ew daneyên ku rejîmê berê didan, Ew dersên ku rejîmê didan hatin qedexekirin, hatin rakirin ji aliyê Rêveberiya Xweser ya Rojava ve. Dibêje eger hûn me nas nakin, eger hûn sîstema Rojava nas nakin, hûn zanîngehên Rojava nas nakin, em jî zanîngehê we nas nakin û dersê we qebûl nakin, mufredatê we qebûl nakin. Hûn yê me qebûl bikin, nas bikin, em jî we nas bikin. Ji ber wê yekê jî dije mumkin e ku Wezîrê Perwerdê serdanekê bike ji bo Rojava, ji bo danûstandin çêbin di warê perwerdeyê de, her du alî di warê perwerdeyê de nasnamê dîplomayê hev nas bikin. Yanî eger Şam dîplomayê Rojava nas bike, Rojava jî wê yê Şamê qebûl bike. Bi wî rengî wê mufredatê wan careke din ji nû ve li gorî sîstema nû pêwîst e bêne sazkirin eger lihevkirin çêbû, eger Sûriyeke nû hate sazkirin. Lê Bi kurtî ez dibêjim behsa wê yekê dike di nava hevdîtinên xwe yên bi mecelê re ku hem bi zimanê îngilîzî hem bi zimanê erebî weşanê dike li Lendenê li paytexta Îngilistanê Londrayê weşanê dike navenda wê lê weşaneke Erebistana Siûdî ye ku bi Îlham Ehmed re axivî bû. Me ji xwest em bi kurtî kesê ku meraq dikin dibêjin çi bû, çi qewimî, ji ber ku medya civakî de tê gotin Sûriye xwest Mezlûm Kobanê, Mezlûm Ebdî bibe wezîrê parastina Sûriyê. Bi wî awayî weke ku tiştekî nû ye derdixine pêş, tiştekî nû nine, dehê Adara 2025 de di wê lihevkirinê de dîmen li ser ekranê ne hûn dibînin îmza dikin. Wê çaxê lihevkirine, wê çaxê pêşniyar kirine. Û bi wî rengî hê di roja wî de nebû û nû derketiye ji ber ku nû hate eşkerekirin roja wî de lê ne tiştekî nû ye ne pêşniyareke nû ye ji ber ku meheke ji xwe hevtin pêk nehatine ew jî ji ber astengiyê ku Tirkiye derdixe pêş lê Îlham Ehmed dibêje em bi hêvî ne ku wê ji nû ve hevtin dest pê bikin û em ê bikaribin li hev bikin û reforma çêkin. Em jî dibêjin em ê bişopînin, em spasî we dikin, kesê ku li me temaşe dikin an dibine abone an piştgiriyê dikin, spas ji bo temaşekirina we. Bi hêviya rojên azad, dema we bimîne xweş. Jin, jiyan, azadî.